Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Xwişk û birayên hêja. Ez Ebdulkerîm Sirûş nasnaw bi Aryas im. Gelek pê dilxweş im û şanaziyê dikim ku çendîn sal e ez li ser folklora kurdî xebatê dikim. Berhema evê xebata me ya çend sale çend pirtûk in. Yekemîn pirtûk bi navê Deng û Dengbêjî ye. Ew pirtûke bi zimanê kurdî, kurdiya kurmancî û rêzimana erebî aramî hatiye nivîsîn ji layê Weşanxana Pênivîs Têhranê. Kitêb çehar bişk e, çehar beş e. Beşa yekê li bara deng e. Beşa didê ji bara dengbêj û dengbêjiyê ye. Dengbêj kê ne û çend cûre ne, dengbêjî çi ye û çend cûre ye. Beşa sêyem ku girîngtirîn beşa vê kitêbê ye, li bara naveroka kilamên dengbêjiyê ye. Herwisa beşa çarê me li wê de dengbêjên kurdan dane nasîn û dengbêjên Serhedê, dengbêjên Botanê, dengbêjên Badînanê, dengbêjên Yêrîvanê, dengbêjên Kurdistana Tirkiyê û dawiyê de dengbêjên herêma Urmiyê. Pirtûka duyem bi navê Folklorê Kurdî, Kurmancî, Edebiyatê Şifahî. Ew pirtûke bi zimanê farsî ye. Li bara folklora kurdî taybetî beşa wêjeya devkî, edebiyata şifahî ye. Ku ew kitêbe jî ji layê Weşanxana Dîrok bo Cinûrdê Xurasana Şimalî de, Bakurê Xurasanê hatiye weşandin. Ew pirtûke jî sê beş e. Di beşa yekum de Kurd dane nasîn. Beşa dudê de basa folklorê hatiye kirin ve herwisa dîroka berhevkirina folklora kurdî. Beşa sê bas basa wêjeya devkî ye. Wêjeya devkî çi ye, taybetmendiyên wêjeya devkî ve wêjeya devkî ye kurdî ku li wê de Hêmanên wêjeya devkiye kurdî hemû hatine danasîn bi mînakên cûr bi cûr. Ve tevavê hêmanên wêjeya devkiya kurdî nav evê pirtûkê de bi mînakan hatine nivîsîn. Kitêba me ya sêyê dîsa li bara folklora kurdî ye û vê carê hêmaneke dî ye wêjeya devkî bi navê Stran û Avaz ku ew kitêbe bi zimanê farsî ye teraneha ve avazhayê folklorîk. Evê kitêbê de Bas basa strana avazên kurdî ye bi zimanê farsî ku Weşanxana Dîrokê ew e çap kiriye. Sê beşên girîngê wê hene. Beşeke wê ew ye ku cêgeha strana avazên folklorîk. Beşa duye ev ê pirtûkê. Formên stranên kurdî ku nêzîk bi 50 form strana awazên kurdî evê pirtûkê de hatine danasîn ve li daviya evê beşê de stranên lîstikên zarokan ku gelek girîng in hatine danasîn. Beşa dawiyê me bi zimanê farsî basa dengbêjî û dengbêjiyê kiriye û dengbêjên kurda me dane nasîn bo xwendevanên evê pirtûkê. Pirtûkeke gelek baş e. Baştir ev ye tevavê ev kesê ku elaqedar bi mûsîqiya kurdî ne, divê ewan kitêbane pêwist e bi dest bixin û bixwînin û zanyariyê wan bişine serê. Xwişk û birayên hêja, heke hûn dixwazin ewan pirtûkane bi dest bixin, li ger evê jimare têlefûnê bi navê Birêz Erdal têkiliyê girden. Ew tê bêj teve ku hûn çawan ewan kitêbane bi dest bixin. Sipas.